Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn. Gelî heval û hogirên hêja ji ewamelê simaî em gihiştine new'ê dawiyê. We zanî gelê hevalan ku ewamil du qisim bû, amilê semaî û amilê qiyasî. Amilê semaî 49 heb bûn û 5 new'e bûn. 49 heb bûn û 5 new'e bûn, em gihiştine new'a dawiyê. النوع الخامس كلمات تجزم الفعل المضارع. نوع پێنجەمین بڕێکی کەلیمەنن جەزما فعلە مدارە dikin. Yani فعلە مدارە cezme dikin, hereka wî dibin. Di mifredan de hereke dibin, tesnî û cem'an de nûn dibin gelî hevalan ji xeyrê nûna cem'a muennesan. وهي 15 وهي ئەو کەلیمە ژی 15 hebin gelî hevalan. Yani 15 kelime henin cezma fêla mudara dikin. El-ula yê yekemîn lem jê re lem tê gotin. Nehu qewlî teala lem yelid ve lem yuled. Yelid gelî hevalan yelidû bî lem hat hereka dalê bir. Yuled yuledû bî dema lem hat hereka dalê bire hesfê gelî hevalan. والثانية يد يمين لما شيرا لما تقول نحو لما ينفع عمري. لما ينفع عمري عمري من منفعة فايدة ندايا. ئەڤە گەلێ هەڤالان بەریا ku لما وەرە ينفع بی. دەما لما هات حركة عيني برا حذفه بي لما ينفع. لم يلد خدا نولداندیه ولم يولد نهاتیه ولداندن. لما ينفع عمري عمري من منفعت ندایه فایده ندایه حتی نهاجی لجها باش تێ هیوی kirin ku منفعت بده. لرا لما دا هیوی هەیە گەلێ هەڤالان. والثالثة لام الأمر. يس يمين كو جزم فعل مضارت كر لام أمرية. نحو ليعمل عملا صالحا. ليعمل بريا لام دا يعملوا بجلي هوالان. ليعمل بلا عمل بك عملا صالحا عمل قنج عمل باش بلا بك أو ميركا آماده. يعني عمل صالح أو جلي هوالان كو حقوق عبادا بن پێناکە و حقوق خدا ژی پێک دینە. عمل صالح ئەڤ یعنی تشێ کو سەلاحەت پێ چێت بێت، تشێ کو پێ خۆشیتی و ئاشیتی و براتی خۆشیتی پێ چێت بێ گەلێ هەڤالان. کەسا کو بێژێ ئەز مرۆڤم، ئەز ئینسانم، دەبێ تشتێ قەنج بکە. ليعمل بلا بکە، تێدە ئەمر هەیە بلا عمل بکە. عمل چه؟ عملا صالحا کار قەنج بلا بکە. والرابعة یه چارمین لا لا أو لا في النهاية كد نهاية داية. نحو لا تذنب. لا تذنب گناهان نکه نهید که قدخت که. لا گلی اولا جرا تکتن لای نایه بریا لای دا تذنبو بی دما لا هات حرکا بای کو پیشه بره حذف بی لا تذنب. وهذه الأربعة أبحر شارها تجزم فعلا واحدا جزم فعلك تندكن. يعني لام لما لا ولا لام ولا أبحر شارها جزم فعلك تندكن. أبي كوتين جالي هوالان أو جزم دو فعلان دكن. والخامسة هي بنجامين إن جرى أنت قلت نحو أنت تب تغفر ذنوبك. أنت تب جرت توبة بكي پشمان ببي تغفر ذنوبك دي گناه انت بنا غفراندن بنا بغشاندن. أبا أنت تب جالي هوالا تتوبو بدم أنهات حركة باي برا حسفه تغفر تغفرو بي ری پیش بود دم أنهات حركة ری کو پیشه برا حسفه. Du fêlan bira hesbê gelê hevalan. Du fêlan cezme kir hem tetubê hem tuxferê. We sadisetu yê şeşemîn mehma jê re mehma tê gotin. Nehu mehma tef'el tus'el anhu. Mehma tef'el kengê tu çi bikey tus'el anhu tu tu jê bê pirsîn. Yanî tu çi bikey Nayê te windakirin, tev têne qeydkirin, têne tescîlkirin, têne nivîsandin, dê tu ji wan werî pirsîn te çima wî kiriye. Eva li vir de gelê hevalan tef'el tus'el. Beriya mehmayê de tef'elû bî. Bibexşînin gelê hevalan. Beriya mehmayê de tus'elû bî. Yan dema mehma hat hem hereka lamê bire hesfê hem yê tus'elûyê. Ve sabi'atu yê heftemîn ma jê re ma tê gotin. Nehu ma tef'el min xeyrin tecidhu indallahi teala. Ma tef'el min xeyrin ew tiştê ku tu dikê ji xeyrê ji qenciyan tecidhu indallahi teala dê tu bal Xwedê Teala rastî wî bê. Yanî winda nabe gelê hevalan tu çi bikê ji qenciyan qenciyê te winda nabe li bal Xweda tê te qeyd kirin nivîsandin û dê tu rastî wî qenciyê bê. Eva vî mînakê de gelê hevalan ma tef'el tef'elû bî û tecîdûhû bî. Hem hereka lamê biriye hesfê hem yê tecîdûyê. Wessamînetu kelîma heştemîn gelê hevalan men ji re men tê gotin. Nehu men ya'mel amelen salihen çi kesa karê qenc, karê mirovahiyê, karê başitiyê bike Yekun naciyen dê xelas bibe. Eva vî mînakî de gelê hevalan ye'melû bî yekûnû bî. Dema men hat hem hereka lamê biriye hesfê hem jî yê yekûnûyê. Ve tasi'atu yê nehemîn eyne jê re eyne tê gotin. Nehu eyne tekun tu li kî dibî bibî li kî dibe bibe yudrikel mewtu dê mirin bigihîşte te. Eva ti vî mînakê de gelî hevalan tekûnû eyne hatiye hereka nûnê bire hesfê yudrîkûke eyne hatiye hereka kafê ku pêşe li wê biriye hesfê tu li kî dibî bibe dê mirin te bigire bigihêşte te xilas bûna ji mirinê tune gelî hevalan. Wel aşîretu yê dehemîn meta jê re meta tê gotin nehu meta tehsud tuhlekû. Tu kengî hesûdî bikey dê tu bê helak kirin. Lewra hesûdî malxirabûn e. Resûlê Xweda dibêje aleyhîsselatu wesselam, Îyyakum wel hesede fe innel hesede ye'kulul hesenat kema te'kulun naru el hetabe. Xwe ji hesûdiyê dûr bikin, lewra çawan ku agir darê dişewitîne wisa hesûdî jî xêran dişewitîne gelê hevalan. Eva meta tehsûd, tehsûdû bî, meta hatiye hereka dalê birî hesfê. Tuhlek tuhlekû bî meta hatiye hereka kafê birî hesfê. Wel hadiyete eşere yê yanzdemîn enna jê re enna tê gotin. Nehu enna tuznib ye'lemke Allahu Teala. Tu çi gunehê dikî Xweda pê dizane. Ewa beriya ennayê de tuznîbû bî ye'lemû bî gelê hevalan. Enna hat hereka bayê ku pêşe biriye hesfê ye'lemûyê ku pêşe biriye hesfê. Wesaniyete eşere kelîma danzemîn eyyû ji re eyyû tê gotin hew eyyû alimin yetekebber yubghiduhu Allahu Teala kîjan alim xwe mezin bike Xweda jê aciz dibe yanî divê alim bi ilmê xwe xwe mezin neke alim divê bi ilmê xwe tewazuê bike nefsa xwe bişkîne da ku bikaribe bi ilmê xwe bide te însanan însan ku jê fayde bibînin. Ew tê mînakê de gelê hevalan yetekebber yetekebberû bî eyyû hat hereka rê bire hesfê. Cezme kir yubgidhu yubgiduhu bî. Dal dat pêş bû dema eyyû hat datê hereka wî ku pêşe bire hesfê. Es-salise eşerete yê sêzdemîn heysuma jê re heysuma tê gotin. Nehu heysuma tef'el yukteb fêluke. Tu çi bikey dê fêla te bê nivîsandin. Eva heysuma tef'el. Eva tef'elu bi gelê hevalan dema heysuma hat hereka lamê bire hesfê. Bî tef'el yukteb yuktebu bî dema heysuma hat hereka bayê bire hesfê. Ve rabî'ete eşere yê çardemîn isma, isma jê re tê gotin. Nehu izma tetub tuqbel tewbetuke. Izma tetub tu kengê tewbe bikey tuqbel tewbetuke dê tewba te were qebûlkirin. Lera Xuda ji tewbekeran hez dike. Xwedayê Teala tewbekî nesûh, tewbekî baş û qenc nesîbê me tevan bike înşallah. Eva tetub tetû bû bî gelî hevalan izma hatiye hereka bayê biriye hesfê tuqbel tuqbelû bî izma hatiye hereka lamê biriye hesfê. Wel xamîsete eşere yê panzdemîn îzama îzama jê re tê gotin gelî hevalan. Nehu îzama te'mel bi ilmê ke dema tu emel bikey bi ilmê xwe tu li gor ilmê xwe hereket bikey tev bigerî tekun xeyren nas dê tu bî qenctirînê mirovan baştirînê mirovan. Eva tê mînakê de gelê hevalan êzama te'mel êzama hatiye te'melê cezme kiriye te'melû bi pîşî da tekun jî tekûnû bî hereka nûnê biriye hesfê. Ve hazîl ehda eşere ev yanzdeh hebê ha teczîmû fi'leynî cezma du fi'lan dikin musemmeyeynî şerten ve cezaen Ji wan her du fêlan re tê navdayîn tê gotin şert û ceza. Mesela tu vê mînakê de îza ma te'mel bi ilmê ke dema tu emel bikey bi ilmê xwe eva şert e. Yani bi şertê ku tu bi ilmê xwe emel bikey mukafata wî cezayê wî çi ye? Tekun xeyren nas. Dê tu bibî qençtirînê mirovan. Eva wî jî cezayê wî ye gelê hevalan. Mesela izma tetub tuqbel tewbetuke dema tu tewbe bikey tewbekî ciddî dê tewba te bê qebûl kirin eva cezayê ev e dê qebûlbûna tewbê ye. Belê gelê hevalan em ji ewamilê semaî xelas bûn. 49 heb bûn Xwedayê Teala Me ji wan kesên ku ji van ewamilan fayde dîtine, ji van mînakên ku xwediya ewamilê belgewî anîbû ku gelek mînakên xweşik bûn, faydedar bûn, Xwedê Teala me ji wan kesan bigerîne ku fayde ji wan bistînin û emanetê xwe dabin, bimînin di xêr û xweşiyê de.